Profesor Elie Wiesel nivîser û çalakvan êk ji dostên Kurdan ku rizgarbûyê Holokost û bi destveînerê Xelatê Nobela Aştiyê bûye. Li jiyê 87 saliyê de li mala xwe li New York li Amerîka giyanê xwe ji dest daye. Û ji layê xwe ve Barack Obama serokê Amerîka got, Wiesel bi tenê li dijî regezperestiyê nebû, belku li dijî hemî cûrên tundrewiyê bû. Elie Wiesel li sala 1920 li bajarê Szeged li Romanya ji xêzaneka cihî ji dayik bûye û li jiyê 15 saliyê şahidhalê trajediya Holokost bûye ku proseya ji navbirin û nehêlana cihiyan ji layê Naziyên Elmanya ve bûye. Dayik û xwişkeka wî di holên gazrêj de hatine kuştin û bavê wî bi lêdan û qutanê ji destê serbazên Hitlerî de giyanê xwe ji dest da. Wiesel felsefe û edeb û derûnnasî li Zankoya Sorbonne xwendiye û li dîv de li sala 1955 wek rojnamevanek berev Amerîka ve diçît û li sala 1963 dibîte xudan regezname Amerîkî. Wiesel di kitêba xwe de bi navê Şev bi hîrkatî behsa nexweşî û trajediya Holokost diket ku wê kitêbê pitirîn kiryar bi xwe vedîtin û jimara firotinê gehişte 10 milyon kitêban. Û li sala 1985 Ronald Reagan, serokê Amerîka wî demî li Koçka Spî mîdalya zêrî ya Kongresî bi navbirî bexşî. Û li sala 1986 li demê wergirtina Xelatê Nobela Aştiyê Lijna Nobel Wiesel wek peyamberê mirovayetiyê daniyasîn. Û navbirî di jiyana xwe de pitir ji 50 kitêb nivîsîne ku naveroka piraniya wan behsê rûydanên Holokost diket û li sala 2009 ji layê Barack Obama serokê Amerîka ve mîdalya nîştîmaniya taybet bi zanistê mirovayetî bi Wiesel bexşî.